Ji bernameyeka din a Dengê Civakê ev dem û hemû demê xweş temaşevanên hêja. Em îro li navçeya Nisêbînê ne. Nisêbîn li ser wê xalê an jî noqteya ku cîranê Qamişlo ye ango cîranê Rojavayê Kurdistanê ye. Li Rojavayê Kurdistanê ji bi taybetî ji şeşê meyê heta niha ve Komkujî, êrîş, zextên mezin li ser Rojava hene ku destkeftiyên wê têk bibin. Rêveberiya Xweser a Rojavayê Kurdistanê jî banga seferberiyê kir. Di çarçoveya vê seferberiya neteweyî de li çar parçeyên Kurdistanê û li tevahî dinyayê Kurd rabûne ser piya û xwedî bi ruhê neteweyî, bi ruhê yekîtiyê xwedî li destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê derdikevin. Îro jî li navçeya Nisêbînê çalakî xwepêşandan heye ji bo xwedîderketina li Rojava. Em ê jî bipirsin ji van kesên ku beşdarî vê çalakiyê bûne ka derheqê van êriş û em bêjin zextên li ser Rojava de çi difikirin. Bernama me dest pê dike. Niha tu stranekî te got, tu stran jî gelek watedar e. Yanî mafê her gelekî heye çima mafê gelê Kurd tune? Ev komkujiyê ser gelê Kurd heta kingê? Yanî belê em jî dibînin sed sal e ku sergulê sergelê Kurd sergelê Kurd tunekirinek heye, înkarekî, asîmlekî heye. Lê belê em Kurd mafdar in, mafê me heye. Em dawê nasnameyê xwe, dawê hebûnê xwe dikin. Lê belê dinya îro li me bûye yek. Her çar heb dewlet li gelekî bûne yek. Ev ne ehlaqî ye, ne însanî ye, ne vîjdanî ye, ne jî di tu dînî de tiştek wisa tune ye. Dayik tên şehîdkirin. Ev tişta henê ji rûreşî ye, rûreşiyê dinyayê ye. Îro tenê ev dewletê ku êrîş dikin tenê nîne. Ev dewletê ku bêdeng jî dimînin, rûreşî ye jî. Dibe kî li hemberê zilmê kesê ku bêdeng bimîne, ew ji zilmê re dibêje ê, ew jî şirîkê wan guneh ye. Lê belê gelê Kurd tu carî serî netewandiye, wê dîsa jî berxwe bide. Em hêvî dikin bi îzn û qewetê Xwedê ew ê bi ser bikeve. Ew namûsizê ku li wê derekê ew çete henan êrîşê namûsê xelqê dikin. Yazix e ji dinyayê re îro Kurd bêdeng dimîne. Ev bêrûmetiye ji temamê dinyayê re. Îro hemû Kurd di malê xwe de digirîn. Bira nebêjin ew der sinirê we nîne. Em do li Batmanê çalakî hebû. Polîsê Tirk ji me re digotin qey ew der welatê we ye, ew der sinirê we ye. Me got ew birayê me ne, lê belê dibe ku ew ne Kurd bin jî. Me ji me ji gelê Filistînê re jî dengê xwe derxist. Êrîş û qetlîam li ku derê hebin, gelê Kurd xwedî vîjdan e û mafê însanetiyê diparêze. Em ê li her derî dengê xwe bilind bikin gelê Kurd wekî wekî jinekî Kurd û em dibêjin dîsa bijî Kurd û Kurdistan. Em hêvîdar ê Kurd ser bikevin. Dibe ku em dibe ku em bedel bidin lê belê serê me bilind e, eniyê me vekiriye, me mal û milkê kesî talan nekiriye. Em ê li hemberê wan talanciya em ê berxwe bidin. Li Rojava tiştên nexweş diqewimin. Dinya li Kurd çiqal dinya hene rabûne ser piya ji bo Rojava. Çima Rojava ji bo we hewqas girîng e? Rojava dilê Kurdistanê ye. Rojava kela berxwedanê ye. Rojava Dîroka ku tarîxî heye. Me dinya giş li çetê îşî dê man heyirî, me îşî tê dibir. Ji bo vî hayî çîgek wey tarîxî mezin ne di dilê gelê Kurdistanê tenê de. Me terora dinyayê giştik ji ji me dinya giş ji terora dinyayê xelas kir. Gerek îro dinya giş li me xwedî derketaya. Em îro li vê derê li Nusêbînê 21 çeleyê em li vê derê mê çalakiyê de bin û em ê dewam bikin. Heta çarak ji Rojava re nêdîtin em ê wer ser piya bin. Em Rojava bera nadin, Rojava ne bi tenê ye. Bi hezara gelê Kurd, bi hezara însanê heqler û başî gikare Yani dawa heq û ozgurluxê dike li pişta me ye. Pekî tu dibêjî me cîhanê dinyayê me ji terora DAIŞ'ê rizgar kir. Dinya çima li hemberî te bêdeng e? Demekî li hevhatinek, demekî firotinek, demekî demekî tiştekî werê çêbûye ge her kes bêdeng e. Îro me Rojava me veya heq nekiriye. Me heq nekiriye îro ge em heqwasî însanê me tê şehîdkirin jî bi bi niga terorê dinyayê bi niga pê li wan ceseda dikin. Me veya heq nekiriye. Me dinya me heqwasî rêzgar kir, me heqwas paqij kir lê ew li me xwedî derneketin. Em veya ji dewletê navnetewî re dibêjin. Em dibêjin li vî miletî xwedî derkevin, li vê axê xwedî derkevin. Me heq nekirî vî tiştê hanê, tiştê bê serê me sibê bê serê temamê dewletê dinyayê. Olan dide, dengê te çewî alî, diçe heta Qamişlo, lê çima dinya dengê we nabîse? Êwa dinya dengê me nabîze. Em em xwe ker kirine, xwe lal kirine, xwe kor kirine. Hema demekî zimanê me bi wan pir zor e. Em dawa zimanê xwe dikin. Em dawa heqê xwe dikin. Em dawa kîmlika xwe dikin. Hema xwe ker û lal kirine. Dewletê nafirî. Kesik di hewara me nayê. Kes gazgî me peyvê me qebûl nake. Kes daxwaziya me qebûl nake. Em dibê em şer naxwazin, biratî ew dibê şer. Em bê em aşîtî dibê şer. Em bê biratî dibê şer. Em dawa heqê xwe Kurdistana xwe dikin. Zarokê me li wê der xwîna xwe rijandine. Em bê bes e ev şer pevçûn bes e bes e bes e. Ez dixwazim em dayikê aştiyê ne. Em dixwazin ev şer bisekinî, ev xwîn bisekinî. Em hatine ji bo vî şerî ku ev şer bisekinî, ev xwîn bisekinî. Me canê xwe jî tê de ye, me malê xwe jî tê de ye, me ciwanê xwe tê de wenda kirine. Em barişê dixwazin. Em dixwazin ew jî destê xwe bidin destê me, em jî bi hev re barişê çêkin. Ma bê bariş ka barişa wan? Bariş çilo ye me dixapênin. Me dixapênin, me ew xwe kom dikin, me jî dixapênin û li me dizîvirin. Vî şerê giran ser serê gênc û ciwanê me, welatê me, axa me dibarênin. Di bin tanq û topa ditêhlin. Em barişê dixwazin, em hatinê dixwazin, em şer naxwazin, em xwînê naxwazin, em em naxwazin ev ciwanê me em bes dayik bidin girî. Ti dayik jî bera nedin girî. Em barişê dixwazin, em dayikê aştiyê ne, em barişê dixwazin. Ez jî dayika aşîtiyê me, ez ji bo yî ez naxwazim ku vê jî xwîn birjihê. Em dixwazin ku bariş çêbibe. Wextê em çiqat bê bariş Ew dibê dijminatî. Ama ew Chicago ew li me dimeyzênin em wilo li wan nameyzênin. Em biratî li wan dimeyzênin ew dijminatî li me dimeyzênin. Yanî bila bes me bixapênin. Em hew têne xapandinê. û bila vê xwîna hinêkê bisekinênin. Heta xwînê nesekinênin em dayikê li vê dê bin. Em ji barişê dixwazin. Tu ji bo Rojava dixwazî çi bêjî? Peyama te ji bo Rojava çi ye? Em ji bonî Rojava em dê em dixwazin em Rojava izgar bikin em ha zarokê we hemû ew zarokê çar salî pênc salî hemû li wa dera kezeba me dişewitê em dayik ku nakin xewa me nayê sekna me nayê go em herin hema em wa zaroka izgar bikin Heqê wan zarokê me nîne xwîna me bes e me heta niha qend wê xwîna me hema vexwin heta bes e vera bes xwîn birjê em dayikê aşîtiyê ne em barişê dixwazin em aşîtiyê dixwazin em heviyê dixwazin em dixwazin ku barişek çê bibe em va zaroka bes e zarokê me gêncê me em hew dayik em karin bisekinin di malê xwe de em heta malaya siba em va skaka çînê tên ser zarokê xwe ser wa zarokê ku li wa skaka em kezeba me şewtêm ku nakin ka herin hindir wa. Sebra me di hundir wa de nayê, xanî de nayê. Em suqaqa ne, sebra me hew sekina me tê. Gerek em wan zaroka em nesekin, bi şev û bi roj hema em xwe li va têladin, em herin we ezgar bikin û silav û rêz ji me ji we tev de re. Kurê min barişê dixwaze. Ev ziman Xwedê daye me ne me daye xwe. Em dixwazin bariş çê bibê. Em dixwazin di vê hebs û zîndana vekê zarokê me tê de birîndar in a nexweş in. Hemû birînê birînê wa rehet nebûn birine wa qista birine wa hebsa da. Em çine cem zarokê xwe li birînê xwe nîşanî me nakin ciya me deqena nemirê hem em saxî em bibînin. Birînê zarokê me nekewandîna. Laşê we hemû parçe marçe di va da dena, bê guhdan in. Hema ewa sax in di wa hepsa da. Em dixwazin bariş çê bibê, em dixwazin edalet çê bibê, em dixwazin. Go serokê me werê berdan. Silhedîn Demirtaş werê berdan. Em jî dawa heqkî xwe dikin. Em jî hinsan in. Ya li Sûrî jî em in. Em jî ew in ew jî em in. Îro wa zaroka, wa gênca dikujin em di hundir û da hedana me nayê. Tu ji ku hatî? Ez ji Nisêbînê me. Aqrebayê te li wî alî hene, li Qamişloyê hene? Ya nasê me zû dekevin li wa da de na. Ez zû de li wa da na. Xalê me ew li wa de ra hena. Hûn yek in yanî? Ay em yek in, em yek in, hemû yek in. Em xwîna me yek a, eslê me yek a, hemû miletê me ya çûne wa dera. Hemû yê Tirkî ne çûne wa dera. Miletê me ya. Em barişê dixwazin, em em nexweşiyê naxwazin, em dayik ez bê ma şewitîne, em naxwazin ti kes bimirê, ti kes werê kuştin kurê min. Aliya me. Ya te jî ser çav. Yadê tu çi dibêjî? Yadê tu çi dibêjî? Bilal, Ma em ê çi bêjin? Tu dibînî vê çi dikin serê Sûrî hûn hemû dibînin. Ê Sûrî jî em in, em jî Sûrî ne. Her çar perçê Kurdistanê ê me ne, em hemû ji hev in. Gava wilo Sûrî bikin wilo hem jî rûnanên em nasekinin. Li wir jî hemû zarokê me ne û li vir jî hemû ê me ne. Ma çi dawê li me dikin? Ji me got me aşitiyê bi wer bikin. Li me zîvirîn çûn Kurdê Sûrî çûn Helebê, Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Em ser wa qebûl nakin. Ferqa me wa tune em hemî yek in. Ma çi heqê wan me heyva çetê zalim hemû xwedî kirine bînin ser serê Kurda zarokê Kurda bi dixeniqînin pê çavê me. Keçikê me gerîla dibîna ya wer dikin. Xwedê ji wan re nehêle. Ma çima wilo dikin? Ma em jî xwediyê me hemû Sûrî in, em hemî yek in. Her çar perçeyê Kurdistanê hemû şev in. Hemû zarokê me ne, hemû xwediyê me ne. Em welleh em qebûl nakin. Em ê jî di vî halî de bin. Ya wê de ji wa berdin wê heqê me jî bidin me. Kurdê Sûrî jî dengê me bela her wa heyanî tam heqê wan yekê wa hey em rabûne em rûnanên. Xwedê sibe dîs wilo li me bikin. Dinyayê re çi dibêjî? Dinya, dinyaya Ewropa, Amerîka digo em li pişt we ne, digo em ê we biparêzin, digo hemû îmkana em ê ji bo we seferber bikin lê ana bêdeng in. Tu çi dixwazî bêjî? Hemû bi me re xayîn in. Ewropa hemû li wir e. Ev çend salê wa li wir in wê va Kurda hema bikujin ji xwe li wa dinerin kêfa wa tê. Bazara xwe li ser me dikin, bazara xwe li ser Kurda dikin. Pêşî digihên hev bazara xwe dikin û dû rî îca wê top û tanqê Tirka hemûçkî bişînin Sûrî binişînin ser Kurda. Digo em ser we qebûl nakin. Emerîkan digo ez Kurda ri. Me çete hemû kuştin. Ka got me re bûn. Hepsê çete hemû vekirin ji bo bên me. Xwedê Teala ji war nehêlê em hêviya qincê ji wa dikin got va fi'la nekin. Got vê xayinkê bi Kurdar nekin. Kurd jî însan in. Em jî dawa heqê xwe dikin. Em jî dixwazin em bigihên heqê xwe. Em ne însan in. Xel hemû însan in. Em jî Kurd in. Zimanê me Kurdî ye. Ê Tirka heye, ê Ereba heye, ê Farisa heye, bela ê me jî hebe. Ma em ne însan in. Û silav û rêz ji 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 YPG'ê re, ji şervanê Qesedê re û ji timamê însanê çepela de silav û rêzê me ji hemar hene û welleh em qîma me nayê, em qebûl nakin û roj baş û sipas Xwedê bi we re be. Tu çi dixwazî bêjî? Xelkê Rojava di bin xetereyeke komkujiyê re ye û bi komkujî tevkujiyan re rûbirû ye. Tu çi dixwazî bêjî? Rast e. Xelkê Rojava û Rojhilat û Başûr û Bakur yek in. Hîç ferqa me ji hev nîne. Îro çi êş tê ser milê tê wa tê me jî. Ew êşa wa li me yê jî. Ew xelq hemû hemû miletê me ye, hemû zarokê me ne, hemû xelqê me ye, hemû xelqê me guhê di era di di xelayê de derbasî wir bûne. Hê zarokê me hemû yê ku derê çûbin hemû zarokê me ne. Hemû miletê me ye. Em hemû yek in. Başûr û Bakur û Rojhilat û Rojava hîç nîne. Kurd Kurd e. Yanî çi navî li me bê, li kê bê hemû ji ser Kurdiyê ye. Ev zilmiya gotê serê me, serê ku irqî bê hemû ji bela ku zimanê wa Kurd e. Bela ku ziman Kurd e ev ev têne ser ser her irqî, tê ser her kesî. Tê em te bo em nav nekim em nav nakim. Lê belê çi bila irqê wî çi bê bila ewkê wî çi bê bila ewa wî çi bê hemû bela vî zimanê me ye. Zor spas. Û gelek silavê xwe ji rojava re ji timamê wa re ez dişênim zarokê me ne ez gelek silav alwa dikim. Mamoste merhaba. Merhaba serçav. Niha ev ev seferberiya neteweyî ku hatiye destpêkirin netewe Kurd em bêjin dinyayê hejand. Lê dinya bêdeng e. Ev çi ye? Mesela ji ber ku yekîtiya we tune, statuyeke we ya giştî tune. Nêzîka ez bawer dikim 400 kusûr ser berê Ehmedê Xanê çarînek lê kiribû. Gotibû ger de hebûya me îttifaqek wekra bikra me înqiyadek Rom, Ereb, Ecem temamî hemiya ji me dikir xulamî, me tekmîl dikir dîn û dewlet îhsan dikir ilm û hîkmet. Yanî em nabêjin bira kes biv xulamê me, lê belê werge me camêrtî kirî em bûyî xulamê wan. Ji ber wir hewcedariya ji wenî heyî ku ge em Kurd li Bakur, li Başûr, Rojhelat, Rojava bibin yek dest, yek deng, yek mejî û xebatek berfireyî û girseyî li hemberî temama dinyê Cîhanê bê fêmkirin kî Kurd ev in. Heya do newêrîbû sînor derbas kirina ji derdê hineka nikanîbû de digot DAIŞ û nikanîbû zarokê xwe dixew kira. Kurda li wê derê ciwanê xwe kir feda xwîna xwe rijan. Ev axa gav bi gav xwîn lê rijan. Lê mixabin îro wan ew tişta nediye hatî vî tiştî jî li serê Kurda dike. Em hêvîdar in Kurd gişê bibe yek em ê tiştî pir xweş bikin. Zor spas. Hûn çi dixwazin bêjin ji bo Rojava? Rojava di bin xeteriyekî tevkujiyê de ye. Aslında dixwazin li wê derê ew destkeftiyên Kurdan ku bi salan e bi dest xistine ser û bin bikin, tune bihesibînin. Hûn ji bo vê çi dibêjin? Wela ev lîskê ev lîskina ne ji îro di yanî ji ji bav û kalê me de ev lîsk li ser me hatin lîskin. Yanî gerek vê demê em divên înşallah yanî wê dem dema Kurda bi û înşallah li wê derê jî em ê bi ser kevin. Yanî çiqas ew Medya wan ewa wan hebkî tiştê ne li ew ê jî radide ama li wê derê ez bawer im em ê vêya jî bişkenînin wek me çawa berê jî şikenandiye em ê li vê derê jî bi ser kevin yanî her çar perça jî zaten em yek in û vêya hanê jî bira şipa kesî tune be. Di ber wî hawî spas dikim. Malya. Rojava çima hewqa bo we girîng e, dinya çima hewqa bêdeng e? Tiştê tê de bê fikar meriv tê de bifikire îro roj Tevayê cîhanê, tevayê gelê navnetewî her kesî di berjewendiya xwe de difikire bira. Divê em jî di berjewendiya xwe de bifikirin. Li vê derê birayê me niha di bin zorakî de zorayê de bin tengasiyê de ne li hemberî mirinê rû bi rû ne. Ez ê çilo wijdanê min, çilo şerefa min, namusa min wê tehmûl bike el bira jê re bêdeng bimênim. Ez kurd bim, ez ê li kurdîtiya xwe xwedî derkevim. Dinya, dewletên Navneteweyî an jî komploya navdewletî çima li hemberî Kurdan li dijî Kurdan dîsa pêk hat? Ez ê pê bigirim. Wala ez jî nizanim çima dewletên navnetewî hema bib Kurd bibine yek Kurda qebûl nakin ez viya nizanim ji bo çi ye. Vay tu dibînî Kurd dinya alem hemî Kurd dibînin yekîtiya Kurda dibînin berxwedana Kurda jî dibînin. Çima Kurd nabine yek? Kurd berxwedana xwe nakin. Çima Kurd milê xwe nadine hevodin? Îro Rojava ne di vî halî de. Em bangî dinyayê hemû dikin, bangî Kurdê dinyayê hemî dikin, bila Rojava nehêle di vî halî de, bila Rojava nehêle di okê de. Bila Kurdan nehêle di vî halî de. Bila Kurd destê xwe bidin hev, banî Başûr jî dikin, Bakur jî dikin, Rojhilat jî dikin. Banî watî bila milê xwe bidin ber milê hev, Kurdistanê nehêle di vî halî de. Kurdistan kirine çar parça, tu dibînî dora Kurda çawa parça çember girtine. Dema ku Kurd bibine yek dengê Kurda were hev her dünya hemil ser serê Kurda dibe yek. Nizam ev ji ber ya çi ye? Qedera Kurda ye qê her tim parçekirin, têkbirin, kuştin, komkujî. Yanî çima Kurd ewqas bi komkujiyan re rû rû dimînin? Di dîroka dîroka Kurda binere ji destpêkê heta roja îro Kurda xayintî bi tu gela re nekirine. Ama di dîrokê de heçî gelêkî bi Kurda re jiyan kirine û Kurda alîkarî bi wan kirine ew wana teva xayintî bi Kurda re kirine. Lê divê. Ewan kesêk xayintî bi Kurdar dikin, kirin û dikin vêna baş zanibin êdî Kurd ne Kurdê berê ne. Kurd serê Kurdekî li Rojhilat biêşe ê her çar perça têşe. Kurdek tiliya wî li perçakî xwîn bibe li her perçaça xwe xwîn dibe. Îro Kurd li her çar perça yek in. Yanî vira kes dernekeve televîzyona nebêje em hamiyê Kurdan in û em ê bi hêlek Kurdan re bên erê. Ew qewet û hêza Kurda heye ku dinyayê bide sekinandin û xwe ji dinyayê re bêje va ez heme êdî tê statûya min mîsoger bikî. Di bin pirê re gelek av derbas bûn. Îro Kurd pêşkêşê Kurda ne pêşkêşê berî bi sed salî ne, ne berî ê 50 salî ne. Kurd îro li ber tîrêjê rojê yek welat, yek tiştî diparêzin. Yanî wek min got serê Kurdekî li Rojhilat têşe, Kurdê her sê perça pê têşin. Ji ber wê yekî ewanê ku planê xwe li ser Kurda çê dikin dibê em ê Kurda têk bibin ew ê têk herin. Bi xêra xwe me ji wan re dewlet ava kirine. Hek ew li ser piyan îro bi xêra me ne. Bira vêna her kes baş zanibe. Zor spas. Çi ye hûn çi dixwazin peyama we çi ye ji bo rojava? Em çi dixwazin? Em aşitî dixwazin. Artıq bira mirin çênebe, zulm çênebe. Yani heta ku heta ku em ê zulmê, îşkence em ê bikişînin. Bes e artıq ya bes. Yani em Kurd in. Em Kurd hatin dunya em ê Kurd bimirin. Bira dunya giş zanibe. Ya dunya bira rabe. Yani divê kî bira ew mer nême ez bisekinim. Ama bira giş zanibe kî ew mer ê were ber deriyê wê jî. Yani jinê me der zarokê me der bes yani artık em îro çend ro em li vir in artık bira Kurd rabin ser piyan yani bira ew jî werin mücadela xwe bikin îro kes nê vir bira giş zanibin ki pêşiya deriyê wan jî ye yani bes. Tu çi dibêjî keko? Yekîtiya Kurdan di vê pêvajoyê de çiqas girîng e? Îro roja yekîtiyê ye zaten. Îro ew Kurdê ku nizanbe yekîtiya wî îro ye, hebûna wî, tunebûna wî îro ye, ew Kurd bira Kurdîtiya xwe bira mixabin bira şüphe bimîşke. Îro ji gelê Rojava Sûsirê şeş heft salî ku statuyekî bi destê xwe kiriye û li serî daîma tehdîda DAIŞ'ê hem ser cîhanê lanît hem ser xwe lanît û hem jî di Rojhilata Navîn de dengê xwe da cîhanê. Mixabin îro di cîhanê cîhan divê ser sozê xwe ser bextê xwe nemaye. Îro çi dibe bira ve Dora devdorê dewletê dora wî nake wekî Tirkiye, wekî Îsraîl, wekî Îranê, wekî Iraqê ew jî ji ber ku bêdeng dimînin aslında ew li qîma dilê wan çêdibe. A ji ber wî nake mesele em bang li me li dewletê cînara jî dibe. Îro Dewleta Tirkiye îro xelqekî mazlûm, xelqekî dirust, xelkekî bi rastî dibû cînarê wî. Ema çû hat çû hat ewî DAIŞ'ê qebûl kir. Ewî DAIŞ'ê cînar olarak qebûl kir. Îro li çavê Kurdê di nava xwe de ku dijîn bi hev re wek biratî dest dabûne hev bi hev re dijîn Çavê wan jî nerên bû neyarê wan. Îro ev tehlîkaniya ev ew kehanê ji nava Kurda asla di navbera Tirk û Kurda de biratî nema. Qediya. Nema. Çimkî sürecek danîbûn. Süreceka bi vir baltala ji bûna xatirê vî xelqê xewda birin va süreç heye wan bêdeng kirin di bin de jî çûn neyarê Kurda re bi îşbîliyê kirin. Anî tatin hatin vê berhema hanê di nava çend roja de îro dewleta Amerîka jî emînakê emînakê naletlemîş dikin ku li vî xelqê re xayîn derket, vî xelqê re bêbext derket û qede wan wî xelqê qedera wî bi îştê bi tenê hişt. 1925 de wextê Lozanê Kurd giş hev qetan kir çar perçe. Her Kurd avê cîkî. Vanê vira giş malbatê me ne, merivê me ne yanî. Zarokê me li Rojava. Ji ber wê yekê îro heta do Amerîkan emperyalîzmê gişa digot Colanî terorîst e lê digeriya ji bo bigire digot kî bigire teslîmî me bike em ê bi hezara dolara bidin wan. Îro divê bira Rojhilata Navî ew ê lîderê yekemî be. Xwediyê Sûriyê ew e. Nayê qebûlkirin ev gel qebûl nake. Bi salayê gelê Kurd yanî ev sê 4000 sal e 5000 sal e gelê Kurd ji vê axê çêbûyê xwediyê vê axa Mezopotamya gelê Kurd e. Vî miletî jê merûm dike terorîstekî tînê dike xwe cê li Rojhilata Navîn de dike xwe cê Sûrî. Ev nayê qebûlkirin. Ji ber wê yekê gelê me, gelê Rojava mexdûr e, perîşan e, em hatî vê de em qebûl nake. Ji bo gelê Rojava çi bibe em ê bike. Çimkî gelê Rojava ne miletekî din ê, gelê Kurd e. Ji vî welatî yê, ji Mêrdînê yê, ji Amedê yê, ji Qoser, Kurdistanî ne. Binar me digot heta niha bi sirûmatiyê em hatî xepatin. Bi dînê Îslamê em hatî xepatin. Feqet vê deqê şîn de dixwaze me bi demokrasiyê, rêya demokrasiyê me bixapîne. Bira kesek xwediyê gelê Kurd ne demokrasî kesek nikar me rêk û pê bike. Em ê xwe rêk û pê bike. Em ê li hev de xwedî derkeve. Em xwedî hev e. Bangawaziya me ji Başûr heye, ji malbata Berzan re heye. Bangawazî êşadin hindik e. Yanî ez dêşim, birayê min tê kuştin, hindik e, yetersiz e. Îro kilît destê wî de heye. Başxanê Kurdistanê, Hevserokê Kurdistanê giştî ye. Bira xwe bid sînora, bira bê em qebûl nake, bira dengê xwe derxe. Ev gel xwediyê wî Ew xwediyê gelê Kurd Kurd e ne kesekî dinê ye. Ji gelê Kurd pêvtir kesa xwediyê gelê Kurd tune ye. Ji ber wê yekê bangawaziya me temama gelê Kurd e ye. Li sînora xwe li Rojava biqewimîne, li Rojava xwedî derkeve. Rojava ne tenê ye, Rojava gelê Kurd e, her Kurd der kî derê be ew der Rojava ye. Em ê bikin Rojava. Vê kuştina ma pîreka, mazlûma, zaroka, cîwana li Rojava dike nayê qebûlkirin. Me dikujî divê Allahu Ekber. Bira gelê Kurd vêya bivîne. Bira bêşi. Ev nayê qebûlkirin hevalo. Temaşevanên hêja me vê bernameya xwe li Nisêbîna Rengîn çêkir û amade kir. Çima em hatin vê dire? Elbet dîsa derdê Kurda heye û Kurd çima rabûne ser piya? Daxwazeke wan heye. Dibêjin bila êdî komployên navdewletî bes li hemberî Kurdan pêk werin, êdî bira azadiya Kurdan û Kurdistanê mîsoger bibe. Xelkê ku îro me her çi ji wan pirs kir derheqê Rojava û geşedanên li ser Sûriyê de, ew dibêjin em bi ruh û milk û mal û canê xwe bi xelkê Rojava û bi destkeftiyên Rojava re ne û ew ê destûrê nedin ku destkeftiyên Rojava têk biçin. Weke ku hûn jî dibînin ev çend roj e li seranserî cîhanê û li çar aliyê Kurdistanê bi milyonan Kurd rabûne ser piyan, Di vir de jî ruhek xuya dike, ruhê yekîtî û neteweyî ku îdî yekîtiya Kurdan ewqas nêz bûye. Em jî bi vî awayî digihîjin dawiya bernameya xwe, heta bernameyeka din her şad û bextewar bin.